Civîna şeşemîn ya danûstandinên Cinefê wekî civînên beryanaha bê encam derket. Hoşandeyê navnetewî bo Sûriye Sîvan Dîmistora bi dawîbûna wan ragihand. Dîmistora û di heyama kongerek rojnamevanî de derbarê wan danûstandinan da zanîn, gotî civîna şeşemîn de û ji bilî her çar mijarên sereke tekezî li ser proseya siyasî li Sûriyê hate kirin. Û eşkere kir gowanta demeke dirêj awayên wê proseyê gengeşe kirin. Her wisa şandeyê navnetewî got ku di heyama hevdîtinan de biryara li darxistina civînan di navbera pisporên ji hemû aliyan hate kirin. Darê li hember hevdîtinên rasterast hesan bibin. Ji aliyekî din ve û li barî helwesta şandarîkberiyê di dawiya wê civînê de serokê şandeyê Nesr el-Herîrî diyar kir. Gowan belgeyek derbarê pêkanîna guhertina demografî li Sûriyê ji hêla rejîmê ve pêşkêş kirine. Her wisa el-Herîrî da zanîn, gobo destpêkirina çareseriya siyasî pêwîst e tekezî li ser çûna milîşeyên Îranî ji ser xaka Sûriyê bêkirin. Lê tevlî xwestek û daxwazên rikberiyê şanda rejîmê ji aliyê xwe ve li ser zimanê nûnerê wê Beşar el-Ceferî û wekî her dem gotinên li dijî berdewamiya danûstandinan radigihîne. Û ew yek tewateya go rejîm ta dema niha hewl dide proseya aştiyê têk bibe, her wisa naxwaze çareseriyek siyasî bo rewşa li Sûriyê peyda bibe.